دم خوش گهدار و تماشاوانین هیجا ده برنامه روژه و ایرو دل گلوه. پشتی هلبجارتن هرمین دی ترکیه جی گریدای انجامین وان اتمسفر سیاسی گرمتر و آلوستر بویه. دستلات و اپوزیسیون در ناب دجبریه کردنه. هرچند بحثات اتفاقی نو ده پلاتفورما سیاسی دتی آخافتن جی لسر عرده اتفاقین بری وکی خود دومن. جالی دستلاتی و باندورا انجامین هلبجارتنان وکی کو هن انسیاتیب نو آنی نپیش بحثا پارتیک نوجی تکرن. تسپورد نرخینن کو هلوستا دنگ درین کرد انجامان ده خودی تایبتمندی بویه و اب یکشی دکاری هن آسوی نو لپیش برسا کرد لباکوری کردستانی بکن. در روشک وحاده وزیر دروی ترکیه سردانا حولی ریدکن. وان مجارین گرنگ روژوی امده لگل سیاست مدار عثمان و جلان ستودیو میانا بندی بگرن دست و بنرخ. سلاف که عثمان تو بخیر هاتی؟ هل بجارتن قضیه لی باندورا هل بجارتنی دیار هنجی بردوام تکیم پیوندیا دستلات و اپوزیسیونی پیوندیه کی گلکی آلوز دیه تو چاوا دنرخینه برزو شده. هل بجارتنی ترکیه هرمی زور گرینگ بو. گرینگی آوی ترکیه در ناو شر کی ناو خود در واسطه بو. براستی شر کی ناتا جیان کرن. هن عالی خوی عسکریه بون لبتایوتی جی عالی خوی سیاسی لپیش بون. یعنی انجامی بی شری عسکری به سیاسیه بچاوی به پیوسته کو در بجارتنا دا دیار بیا. بوی بی هر کسی دناو هیویا کی دابو بری ترکیه لکویه. کدا بچه. خطا خوی نتا پرست بردام میکه یا دستش برده هم پینگاو نباوه جه جبوی بی یعنی امریکانم بیشن لترکیه رفراندوم اک daha تکرن و چند البجارتنی دومایه و رفراندوم بو به تایبتی جی البجارتنا هر دومایه هرمی یعنی رفراندوم اکی 4-4 د روشا دنگدرین کرد چاوا بو جبر کو تینر خاندن کو دنگدرین کرد بله فرم هزی خواهد دو جبهه دا بجیکر یک جبهه ترکیه بو ایدن جبهه کردستان بو و ترکیه د جبهه کردستان دا چند سال بری و شری چرچوه شری خندکه دا شری آتی کرنده هزی کرد ایشانده بو ناوندی نتوی گیش کی به زوره yani asteki bilin da yaşıyor bu. Hem bir vak Şırnak, vak Ahmet Sur, Nuseybin, gerlek şunidin hem de zanın ku bir tanku, topu, bir tayara hata yaşandı. Yani şerreki embejin teda hamu çekati bıkarati hanin o bu hamu imkaniyeti Türkiye atı bıkırın. Jiboy vijihizin netevi Kurd li berey Kurdistan eşya bu. Ne dixwastin cardin şerri xal li berey Kurdistan bikin. Bi rengekî heyya hududekî serî xwe jî danîbû. Yani li berey Kurdistan şer qebûl nedikir. Dixwastin li berey Türkiye şerrî xwe pêş bixînin. Ji bo wî jî Kurd di binîra xwe baş amade kir. Rêka ku şerrî xwe بوی سرکفتنه گاوه کی باویجن ev rêk li pêş wan bû ku ev belediyê metropola belediyê mezin bi taybetî çend bajarên mezin wek İstanbul, Ankara û İzmir, Antalya û Adana wana ji ders desthilatiya Erdogan derxîne. Ji bo wê xepatekî ciddiyate kirin. Kurd xepatê xwe berey Kurdistan, rawestan bi hemû hêzê xwe li berey Tirkiye xepat kir. Wek em dizanin encamê serkeftina da jî xuya bû ku ev stratejiya şer a Kurd di helbijartina da meşandî serkeft. û bi dengekî mezin İstanbul, Ankara, Adana, Antalya û Mersin hat estandin. Ji bo wî em dikarin bêjin
di şerri çerçeve albijartine da Kurd çar bi çar serkeftinek ev yek asoyeke nû vedikê ji pirsa Kurd re kek Osman ji ber ku ger rola dengderên Kurd di qada siyasiya Tirkiyeyê de hatibê têgihiştin ev yek bêguman rolekê dide ku di pirsa Kurd de jî divê hin pêngav bêne avêtin tu çawa dinirxînî Yani em dizanin ku işte yani Kurd serkeft serkeftinekî siyasiye û pêwîst e ku bingehê wî bê dagirtin ji bo wî jî pêwîst e ku bersivek ji CHP da be heya esta bersivî CHP lewaz e em bêjin kesekî wek Muharrem İnce de hûnî ziman pêwîst e ku CHP bi neş bi şerkekî şerm bike aşkere rastiya Kurd bibîne bizanibe ku bi Kurdê biçê serkeftine li gel Kurd îtifaq be desthilatiyekî nûyê ava bibe. yani di platforma siyasiya Tirkiyeyê de ev yek derkete pêş gelo ku Kurd navenda Kurd li kû derê cih bigirê ew navend bihêztir dibe. Yani encam dide xuya kirin. Yani bê Kurd ne Türkiye dikane bibe hêzekî mezin ne jî em bêjin Kurd di leystokê da nebe tu çareseriyekî pirsgirêkî Türkiye tê pêş. Li ser vê esasî em bêjin yani bê Kurd jiyan nabe. Ha vextekê me PKK yek slogan bilind dikir me digot bê serok jiyan nabe. Lê slogana herî rast bi taybetî ji bo vê hilbijartina em dikanin bêjin li Tirkiye bê Kurd çareserî nabe, bê Kurd jiyan nabe. Kek Osman niha li ser encamên hilbijartin em diyare ku di nav AK Partî de wekî ku erdihêjek çê bûye heta tê gotin ku partiyekî nû li Tirkiye bi taybetî ê ku ji wê xetê ne yani ji xeta nav AK Partî de ne partiyekî nû dê wê ava kirin gelo ev yek dikare pêk were û dikare tesîra wê çi bê siyaseta Tirkiye'de. Yani AK Parti dizanibû ku ev siyaset bi rêva dibe encamê mezinê bide. Bi taybetî li gel MHP rabû îtifaqek çêkir. Kevin ve genciya me de digotin milliyetçi cephe. Berey neteveperest. AK Parti de ev serdemî da ev bera dürüst kir û berakî ku bi temamî li dijî Kurd. Bi temamî li dijî demokrasî, bi temamî li dijî hêzên mafê mirovî cihanî, berakî wisa nedikane divar rewşî istada jiyan bike. Ji bo wî jî yani ev bera ku têk biçe guhertinê mezinê di rojavê de be. Çendî ku Erdoğan û Bahçeli dibêjin em ê wek xwe bin lê zehmetek ku wek xwe berdewam bikin. Kek Osman hin dîtin hene ku PKK di rewşek wisa de niha agirbestê rabigîne ji pirsa Kurd doza Kurd re dikare bingehekî xurttir ya hatina pêşa pirsa Kurd durust bike tu çawa dibîne vê? Na piştî Berez Öcalan zindanî bû PKK bê taktik dimeşe. Taktikek li pêş PKK niye? Car car dengekî zayıf derdixine. Lê em bêjin pêngavînî taktikî niye di PKK'da? PKK bi stratejiyekî dimeşe. Yani işte bi çerçevekî gişkî de mafî mirov dixwaze biparêze yan mafî netewî biparêze. Lê ev jî bes nake. Pêwîst e taktikî xwe bin. Yani rojane çi gav bavê je pêwîst e ku safî be. Ev zor girîng e. PKK divî da niye? Em dinerin yani. Piştî şerî Yani em dikarin bêjin PKK konjüktürê baş nikarê bixwîne niha? PKK esta bê serokatî dimeş. Mirov hene bi yekî re divên Cemîl Bayir, bi yekî re divên Murat Karaylan lê bi rastî kesekî
serokatî bikin niye? Tegiştini wan têrê nakî. Hin kesên tecrübe xwe ne. Hene yekî tecrübe xwe siyasî, yekî tecrübe xwe askerî heye le kesekî komple ji PKK re ji siyasetê wî re bibe cewab niye. Ha ji bo wî jî em dikarin bêjin PKK bê siyaset dimeşe. Ha mirovê ku di cî seroketiyê rûniştiye ne lêbiha nedikarin karî seroketî bikin. Ji bo wî jî em dibin PKK bê siyaset e. Yani ne de herema da ne de tevayî da pengavê girîng naveje. Mesela em bêjin li Kurdistana başûr pengavê mezin hatin avitin wek referandum, wek hilbijartinê navxwe gelek pengav avite. PKK li ku ye? Li gel aloziyê ye. Li vir desthilatekê ye. Desthilatê ku istiqrarekê dide jiyan kirin û xelk heya hududekê pê bawer dike 145 standiye. Ne li gel wî pengavî ye. Ne li gel bi dil gel referandum bû, ne jî li gel istiqrara desthilatiya Kurd e. Li vir çi ye? Ku zor tengav bibe bi nîv devekê e bêje herê ku tengav nebe dijîtikê bike. Waya nabe taktik. Taktik lazım e çiye berjivendî Kurd ê demdirêj ser wan pengava bavêjî. Li gor baweriya te di konjüktûra îroya Tirkiyeyê de got derbas dibe Birêz Öcalan. Ragihandina agirbestekî bi rastî ji bo pêşkeftina doz û pirsa Kurd li Bakur digarê bibe bingehek baş? Roja ku hilbijartinê heftê Hezîranê bûy bi hin kesar re bîrî bûçînê xwe nezivinan ziman û wek din me televizyona de jî ev daxuya kirin. Me got pêwîst e ku bê nîqaş ev şerra bê rawestandin. Agirbestek bê xastin. Şer bê rawestandin, çek bê veşartin. Şer bê rawestandin, çek bê veşartin û hêzê çekdarî ji sunûrê Tirkiye bê derxistin. û ew ê bibe bingehekî nû dibe taktik. Na ez ne çek berdidim, ez ne çek bêdeng dikim, ez ne çek vedişêrim û ez ê bimeşim. Tê bimeşî li berjivendî Kurd nedikanî temsil bikî. Taktik lazım e. Taktik çi bû? Roja te hilbijartinê heftê Hezîranê da hin encam girtin lazım e te vê rojê da te çekê xwe bêdeng bikirina, te çekê xwe veşartana û ji wî jin de hêzî xwe derxista û ev dibû taktik. Bingehekî aşîtiye çê dibû. Lê wî çi dikir? Car car daxuyanî dikin. Em aşîtiye dixwazin. La xelkê bi te re bêje aşîtî bi vî rengî nêxwastin. Hin pengava bavêje. Ji bo wî PKK min seretayî de jî daxuya kirin. Yani bê taktik dimeşe. Ku taktik nebû, te nedikanî bi navê xelk nedikanî bi navê rewşenbîran ne jî bi navê hêzên netewî daxwazî bikî. Kekî Osman Niha li girtîgehên de Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê her wiha parlamenter Leyla Güven dest bi girêveke birçîbûnê kir û belav jî bûye çendîn gencan yani intihar kirin. Ew jî bi ser tecrîda got li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan bêra kirin ji bo wê yekê bû. Gelo ev girêvê birçîbûnê li gora bahweriya we berhemekî dikarin bênin, encamekî dikarin bênin û çend rast e ev siyaseta gotiye bi rêve birin ya girêmê birçîbûnê. Berî hemû tiştî lazım e ji ev berxwedana têkirî re hurmetekî mezin e be. Leyla Güven dibe û berxwedawanên din dibin. Yani ji canê xwe xistine meydanê û ji bo wî berxwedana xwe berdewam in. Yani êdînê sinira di delayekî dimeşe. Bi mirina xwe berxwedanê dikin. Hemû kes pêwîst e ku hurmet ji vê berxwedanê re bigire. Lê encam me bide yan nade, encam nade
وەک مەسەرەتایی دەبێ داخۆیە کرد تاقتیک نییە کێ چاوی سەرۆکتی دیکە دیار نییە ناوەیە دوێ ئەندامێ نظام کۆنسەیە سەرۆکاتیە پەکێکێ فلان کەس ناو نەتینە زمان لێ پراتیکدا د عملدا yani çi gav bênavtin, boy çi bênavitin, bi çawî bênavitin civa sualara cevap niye? Yani saha taktikiye wale o ji eşinde yek tiştî duyun. Berxadan bikin. Beriz Erdoğan de hejmirne de mev kes kuşt vaydin dibin natayem kem kuştun zêde kuştun û kem kuştun biyet taktik Kek Osman Bray ve Mehmet Öcalan de proseyekî wisa de çû ziyareta Abdullah Öcalan kir. Bes du sê gotin li wê derê hate gotin ku ew ê gotiye piştgiriya HDP bikin Abdullah Öcalan. Ji dervî wê gelo tu mesajê din ên Abdullah Öcalan ji bo raya giştî hebûn ku nehatin ragihandin. Na hin got em bêjin hin tişt di wî demê de hatin jiyan kirin. Carna em bêjin tehdîdî noktayê herî bilind hate kirin. Gotin ku kesekê bi navî serok yek gotinîne bi ziman î ku bîne ziman ê bê kuştin. û vaya agahiya me jê bû dibe nabe heftakî du hefta nav xwe de danûstan nekirin gîjne encamekî ku herî baş xwe bêdeng bikin. Yani axaftinê Berêz Öcalan nebûn mesajek negîştine gel. O ji bo wî jî em dibêjin ev çend roja tiştê tarî bûn tehdît hatin kirin lê encam nehate dayîn. Yani wa jî dide xuya kirin ku PKK yani şeklekî azad nameşe eger ku tiştê di kontrolê wan de nebû bi tehdîdat dixîne kontrolê xwe. Ji bo wî jî ez dibêjim meşruiyeta serokatiyekî istan niye? Meşruiyet nav çi dibe bira bibe. Serkirdayeta Qendîl meşruiyeta xwe bên pîkiriye rê nade ku bîrî bûçûnê serokê wan bigêje gel. Yani imkaniyetekî zor keme wê rêkî jî digire. Ji bo wî ez dibêjim meşruiyeta serkirdayetiya Qendîl nemaye pêwîst e ku xelkî Kurd pêş ku pirsgirêkê xwe çareser bike pirsgirêka serokatiya Qendîl çareser bike. Te gerîla kire hedef. Te tu taktikî nû neda pêş. Te pêngavê aşîtî nehavitin. Encamek nehate girtin. Têyîn jî li ser kursiya xwe rûniştî ew meşruiyeta te dixine nîqaşê. An girîng neyve ku tu li ser kursiyê bî. A girîng di rewayî ya ne. Meşrû ya ne meşrû. Meşruiyeta serkirdayetiya Qendîl nemaye. Ez vî tiştî li vir bi dengekî bilind elan dikim. Ji bo wî jî em dibêjin ku mafî we nîne hûn ev serokê wê di zindanê de ku imkaniyetê xwe zor kem wî bêdeng bike. Rast e Tirkiye bêdeng kiriye em tê digêjin û li gel vî PKK jî serokê xwe bêdeng dike. Meşruiyeta wî name. Ev meşruiyet têk dane li ser vî esasî em dibêjin ku pêwîstiye xebatekî taybetî bêkirin ku seroketa PKK çi dixwaze. Kek Osman de rewşekî wisa got Tirkiyeyê tê jiyandin ku Tirkiye di pêwendiya xwe hilbijartinan de ew aloziyê got hate jiyandin. Her wiha aloziya siyasî, aloziya pêwendiyên derve de di rewşekî wisa de Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê Mevlûd Çavuşoğlu dê seredana hewlêrê bike li gora bahweriya ve armanca vê seredanê jaliyê Tirkiye ve dikarî çi be? Ku ev seredana di çerçevekî fereda bêkirin tiştekî baş e. Em dixwazin Tirkiye xetayê xwe bibîne. Ev xeletiyê katî rabortî de hatî kirin car de nêkirin. Boy ku ez baş dizanim serok berzanî yani hîn ev pirsgirêk zêde mezin nebûbûn. Pêşniyarî xwe ji bo wî Berêz Erdoğanê bû. Got were car din
proje çareseriye dest pê bike. Lê cewaba hatî girtin digo em nedixwazin gotina proje çareseriye bibîsin. Avî katî Türkiye bezir kir. Xêr e bi netewiyeta Türkiye mezin nabe. Bi netewiyeta Türkiye fere nabe. Xurt nabe. Pe yek rêkê keva rêka daniye kevne tarîxiye ve katî Alparslan da jî var rêkeye katî em bêjin Nureddin Zengiye Selahattin Eyyubi de ev rêka ye. Ev rêka çi ye? Tarîx dide xuya kirin ku îtifaqê Kurd û Türk nebe ye aliyek ser nakeve. Ku Türk bêje ez ê bi quvvetî xwe netewî bikin tê de şikestin heye. Ku her roj berêz Baxçelî dijitiya hemû kesî jî bike ê şikestin bibe. Ji bo wî em dibêjin ev helbijartin rastiyek xistibe ber çavê Mevlûd Çavuşoğlu ku wana bi stratejî û bi taktik xeta kiriye û vê xetayê bibînin û bi Serok Barzanî ra bi du serokê me nû em bê wek Nêçîrvan û wek Mesrûr ku bi zava netewî di nûhbûnekê de di şexsî wan da dest bi katekî nû bikin û li gel Kurd danûstandinê bikin û ev danûstandin li hemû beşê Kurdistan bê meşandin. Ev ê rêka çareserkirina pirsgirêka jî veke ê rêka xurtbûn û mezinbûna Tirkiye jî vebike. Eger ku bi vî awî ev xeletî xwebînin û gavekî nû bavêjin ev bawerin ku berjewendî hekimî kesî divî dayeye hem Kurdê hemû beşê Kurdistan û hem jî Tirkiye. Çendîn parlamenterên HDP îroyî ku li gel Leyla Güven ew jî girêva birçîbûnê de destnîşan kirin ku êrîşek beramberî destkeftên Kurd ji Efrînê heta Kerkûkê heye. Ji ber wê yekê jî îtifaqeke neteweyî Kurdî divê derbikeve pêş. Hûn çawa dinirxînin vê helbesta parlamenterên HDP? Tu şer dikî katî te şer kir tu wek berêz Duran Qalqan nabêjî ku em me texmîn nedikir dijminî me heşk be. Ew qas heşk be. Ew qas bêwîjdan be. Nava şerrekî mezin dike û li ser tenserî Kurdistan şerrek bi gelek renga tê meşandin. Ew li ber çawa ye û pêwîst e ew rastî bê dîtin. Li dijî vî rastî tiştê tê xwastin berakî netewî ye. Berakî Kurdên ku dixwazin welatê wan azad be. Bête durust kirin. Derbijartina pêngava kat avitin ev baş bû. Berdewamiya pêngava pêwîst e. Lazim e ku ev pêngan bê avitin û ev partiyê ku hatî ba hev berdewam bin û hinekî din jî di nav vî bereyê de cêv bigirin. Ev sala em di nav da salekî yekkirtina Kurd û ev yekkirtina xwe çendî berdewam bikin ez bawerim ku encamekî baş bêdayîn û waya daxwaziya me welatvarêzan e. û Kurdê welatvarîz pêwîst e ku piştgiriye ji ev berey netewî ra bikin. Zor spas siyasetmedar Osman Öcalan ku tu mêvanê bernameya Rojavayî ro. Zor spas. Em şevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îro ya Rojev heta bernameyek dîna Rojev her şan.